Tu, ey tu ew tirs û lerzîna ku pêxemberan digire dema ku wehya li ser wan dadikeve. Ey tu, em Kabeyê bi tenê dihêlin weke ku me dîtîbû. Lê belê fincana qehweya me ya jibîrkirî li ser maseyê. Wê her tim bikelîne heta hetayê bi tamê maçeke ku rêça gerdûnê guhert. Ey tu, tu ne ye stargeheke xweştir û ne jî kûrtir ji xwe veşartina di nava rêzên helbesteke ku te çêkiriye. Ji xweliyê rojê û ji hestiyên heyvê li wir ku tu barût tune ye aştî û aramiya me bixûr e û ne jî nexşe şopa me ya jibîrkirî dişopînin. Em ê bihêlin cîhan weke zarokeke derxistî rakeve li derveyî deriyê vê kafeyê û ez ê guh bidim ji dengê Nergizê dema ku bi bêdengî geş dibe di nebûna çîroka me de. Ev dizîna li ser peyvan ey tu. Weke xortekî serhişke ku maçeke ji nişka venê çîr dike. Ji lêvên keçeke revok. Di şeveke zivistanî de ku bi hêvî û stêrkan hatiye xemîlandin, ew maçê bi kelecan dizîne, paşê bi ken têk diçe. Di nava xeyalan de baz dide. Bêyî ku li paş xwe binihêre. Li pey xwe bîhna Yasemînê bi lerzîn dihêle. Ey tu, ey tu! Ew tirs û lerzîna ku pêxemberan digire dema ku wehya li ser wan dadikeve. Çiqas xweş in peyvan dema ku tevlî dibin bi tamê maçên ku bi zorê ji nebûnê hatine dizîn. Tip dibin baranên bijarte. Hişkahiya temen şil dikin û didin vê kafeya sar germahiya ocaxeke nemir. Niha em rû bi rû rûniştîne, em vê xelatê bi tiliyên ku dilerzin parve dikin. Ne tu dizanî ev stêrk ji ku hatine û ne jî xwediyê nexşeyekê me ji bo vegerê. Ji lêvên te yên ku ji aliyê bêdawîtiyê ve hatine girtin û di bêhayîbûna leşkeran de em şopa tawan xeriya tam xweş ji lêvên xwe dipaqijînin. Em stêrkên dizî vedigeyînin ezmanê wan ê bilind. Û em diçin weke du sîberên ku qet hev nedîtine meger di xewnekê de. Em kafeyê bi tenê dihêlin weke ku me dîtîbû. Lê belê fincana qehweya me ya jibîrkirî li ser maseyê. Wê her tim bikelîne heta hetayê bi tamê maçeke ku rêça gerdûnê guhert. Ey tu, ey tu, ew tirs û lerzîna ku pêxemberan digire. Dema ku wehya li ser wan dadikeve.